Dem baş. Ev hey demek hûn li min digerin. Hûn li kwê de hûn min dibînin, hûn dibê mamoste ka mijarê te. Te tişt danexist. Te zû di tiştek danexistiye. Wek me soz da we li ser vê qinata nih ev hûn û filmên nû. Li vê dekê navê me wek hûn zanin Alan e. Ez ji bajarê Qamişlo me. Ev jî bajarê min e. Li vê dekê ez derhêner im, ez sînaryoyist im, ez li vê dekê ez temaşevan im, ez lîstikvan im, hema ez her tişt im li vê de. Wax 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 ya xwe wela tu xurt be, kes wek te tune. Baş navê nîvê Qamişlo jî navê min e waw. Merheba ji we re, ez jî Rodî me, Rodî ji mala Osman, dijîn Qamişlo dilê Kurdistan. Yanî wek ku zanin ez ê herî xurt im, yanî hûn zanin ne hew ji we re bêjim, ez ê herî xurt im û li Qamişlo gişî wilo ji hev bixin hûn yekî wek min xurt nabînin û bi xwedê hûn here Amûdê jî min nabînin û hûn û filmên min berdeme bin ha lê ne hûn ji bîr nekin û kî bi dû min dihat vir û ji wer ku ez ê xurt im û ez rodî xurttir im yexî nekin ez ê xurt im. Bay bay. Merhaba ji we re hûn çawan we baş çûn çûn ji halê we ye ji we yeqîn nekin an jî xwe binepixînin we û eslê grûpê min nameşe ez Ey qencê wê min, ez ê xweşikê wê min, ez dewra min ti carî ez naxerbitim tê de. Hêş haş kir ya. Ha dîsa hat ya. Ez ezîzim wek min ji we got, Xwedê hatime bay bay. Merheba, ez ê pişî bak e piş kamîrê min, ca ez tê pêşiya kamîrê jî. Tişt ne lazim e ji we re. Bay! Ew hevrê li ku mayîn? Te ji min re? Merheba ji we re çawan dost hûn baş in? Ya hûn evî li ber şibakê xirecira wa saetek ne ji xwe fedî nakin ya ya bi bi xelkê çûka ji min re vedin ya komplo çê dikin tevlîheviya derdixin însanê esirî ne eflama li pişt min çê dikin û qenata hazir dikin li ser qehrê wana ez ê derbasî filmê wa bim derbasî qenata wa bim wekî beriya min ji we re gotibû. Ez ê li destpêka wa eflama bim. Tebî ji eflamê min xweştir nîne, ez şêro bûm min nas dikim. Ez destpêka hemiya bim. Filmê pêş de jî hûn ê min bibînin. Heger ne destpêka hemiya bim heqê we heye. Ji bo wêna ji va filmê pêşî ê ku em hazir dikin em hêvî ne her kes ji we hazir be ji ber demê pêş em ê hemiya daxin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.